Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM, di xelekek nû de ji koşeya peyvên ristî, em ê helbestekî ji helbestvan Fewaz Osê re bixwînin bi navê Çaxa Kulîlk Kizirandin. Îro bi teqîna we agirê Newrozê geştir dibe. Ji qîrqîrê nervîn û alav dîwarê asîmanan qul bûn. Stêr ji xemgîniyê xwe hilweşandin. Lê li ser zeviyê me deng nekir. Gelo em tev kor û ker bûn? Em tev mest û bêhiş bûn? Yan em qirêja destê dijmin bûn? Helbet em ji hev cuda bûn. Bi ramanê xwe ne azad bûn. Nexweşê kursiya bûn. Newroza birîndar pirpirêkên buharê dilopê xwîna paqij pakrewanê giranbuha laşê we bû paytexta Yezdanê Dilovan. Zengilê hovitiyê jehra xwe li me barand. Bi zot bi dilovanî em himêz kirin. Şîrmij, dayik, ciwan û kal bi bablîsoka xeniziyê hilandin lê me deng nekir. Kul û birînên Newrozê vekirin. Gora Amûdê û zindanên Hisiça nû kirin. Lê me gul û mîran tê de çandin û bi lîlav û nêrgizan xemilandin. Lê mixabin dîlana me bi mij û dûman bû, sar û xav bû, bêdeng û lal bû, dengê sirûda Ey Reqîb nedihat me. Rûreşî xwe ji we rûspî kirin. Gava goran dest û serî li hev behr kirin me li wa dimeyzand, çaxa kulîlk kizirandin û rondikên Helepça li bejna me barandin û kevokên aşitiyê muzîk çêkirin lê me deng nekir. Xwîna me diherike, goştê laşê me ji hev belav kirin. Cejna me kirin şîn, lê bazara biratiyê berdewam dike. Bi dawî nabe. Pencên nandoziyê çikandin di giyanên me de û toza bêbextiyê li hev bela kirin. Xewna yekitiya pakrewanan bi dar ve kirin. Me dît û me deng nekir. Gelo we dît, we deng kir? Gelo we dît, we deng kir?